Merhaba Avalno, îro 21 Cotmehê 2023 em weşanek din bi hevrane ev weşana me ne zindiye ji ber ku qanala me hê tam qasî ku em weşanê zindî bikin têr ew nebûyî têr tijî nebûyî ji ber vê yekê heftê di sê cara em weşanê zindî dikin roja dişemê em ê weşanek zindî bikin û di vê weşanê de em ê hewl bidin ku bersiv bidin pirsên we pirskê em tên jî tişinavê yek di do bêje em ê bersiv bidin îşev em ê li ser di mijara rawestin li di nava her du mijara de gelek mijar henin yek jê daxuyaniyên Serokê Konseya Rêveber a Koma Civakê Kurdistanê hêjekê Birêz Cemîl Bayık in Birêz Cemîl Bayık şevê din yani roja bîstê Cotmehê ji Stêrk TV re axivî û ez bawerim gelek ji we lê temaşe kirine yê ku temaşe nekirine jî dikarin her ser malpera Stêrk TV li wir temaşe bikin û li wir temaşe nekin jî dikarin herin malpera Anefê li wê derê jî hem axaftin wek video heye hem jî nivîs heye ê ku neçin Anefê jî dikarin li Twitterê li malpera Stêrk TV bigerin û malpera Stêrk TVya Twitterê li wê derê beş bi beş van axaftina parvekirî Birêz Cemîl Bayık li ser rewşa rêberê gelê Kurd Birêz Abdullah Öcalan li ser kampanya azadiya wî axiviye li ser êrişên li dijî rojava li ser çalakiya roja yekê Cotmehê ku li Enqereyê pêk hat li ser vê çalakiya axiviye li ser mesela Filîstînê û İsraîlê axiviye û ya herî giring jî li ser çareserkirina van pirsgirêka axiviye ez pêşniyar dikim ji we re hevalên ku temaşe nekirine herin li wê bernameyê temaşe bikin lê beriya wî em li dîmenekê binêrin Gerilla TV îro dîmenek weşand û dîmenê ku Gerilla TV diweşînin jî hûn dizanin ji di çapemeniya azad de tenê cî digire êdin behs nakin çapemeniya Tirkiye ji xwe neverê behs bikin êdin ê biyanî jî xwe behs nakin çapemeniya Kurdî jî yani ê Kurdî jî herkes ne lê di malpera Anefê de di malpera HPG de dîsa Stêrk TV Medya Haber TV de van dîmena henin çima ev giring e ji ber ku giring e ji bo dewleta Tirk înkar dike yani li wê derê çalakî çê dibe dîmen tê qeyd kirin paşê daxuyanî tê dayîn paşê ev dîmen tê weşandin hiç dengê xwe nakin yani nabêjin ev dîmen rast e dereve ev mihîm e çima ji ber ku dewleta Tirk rastiya şer ji alîgirê xwe ji gelê xwe vedişêre di vir de wezîfe dikeve ser milê me Kurda çi endamên çapemeniyê û çi kesên din ji ber ku êdî herkes dikare bibe rojnamevan êdî herkes dikare her tiştî li her derê parve bike divê em tiştê wiha temaşe bikin binêrin heqîqetê bibînin rastiya şer bibînin rastiya şer de em bibînin ku çi dibe çi di qewmê û em vana ji dora xwe re bêjin em vana ji nasê xwe re bêjin em vana eger Tirka nas dikin ji wan re bêjin em hinek din nas dikin em li Almanya bin em ji Almanya re bêjin em bêjin ki binêrin li welatê me tiştekî wiha di qewmê dijminekî wiha yê Kurda heye êrîş dike yani mesela êrişê li ser rojava binir li rojava jî nexweşxane bombebaran kirin kes behsa nexweşxanê rojava nake kes behsa êrişê li dijî dibistanê rojava nake kes behsa êrişên li dijî camiyê li rojava nake kes behsa êrişê li dijî sivîl li rojava nake herkes behsa Filîstînê dike baş e bire behsa Filîstînê bikin em jî behsa Filîstînê bikin neheqî li kê derê divê bila bivê dema ku neheqiyek tiştek li dijî însaniyetiyê çêbû em wek însanên Kurd em ji herkesî zêdetir bêjin ama pêşî tiştê ku li me tê kirin em wî jî bêjin eger ku em çavê xwe tiştê ku li Kurdistanê li welatê me diqewimin çavê xwe ji wî re bikirin tenê bala xwe bidin dereka din ev dirûtî ye niha îro gelek kes dirûtiyê dikin çi Kurd çi Türk li Amedê meş çêdikin ji bo Filîstînê baş e bira çekin lê çima ji bo rojava jî çênakin eger ê ku rojava nebînin tenê Filîstînê bibînin gorin bêwîjdanin ne însanin berova jî ji rast e em jî ne tenê rojava ne tenê rewşa xwe em tiştê li Filîstînê jî bibînin tiştek destê me hat em ji bo wan jî bikin dema ku em dibin Filîstîn em behsa Hemas mamas wan koma nakin em behsa xelkê Filîstîn ê mazlûm sivîl ê ku ji aliyê Hemas û İsraîlê ve tê pelçiqandin em behsa wan dikin niha ev dîmen binêrin ev dîmen di ser evê heye ser malpera Anefê heye Gerilla TV dibêje Gerilla TV dîmenê çalakiyeke nû weşand û ev çalakî roja 19 îlonê saet 7 şeveqê bi çekê giran li girê Şehîd Slava hatiye darxistin û divê çeperê da
di dagirker hatine ceza kirin daxuyenî hepekî wisa dibêje dîmen hemîn nikarin ji ber ku YouTube ew dike rast dike Lakî bu bînî navê çiya lê dixin yani lê dixin baya lê dixin û wan ew dikin ev fotoğrafî wî jî heye ji ber ku demam vî dîmenê hemî parve dikin YouTube paşê radike û ev li heftanê tabii gilê şey slava ji zapê jî dîmenê wisa yani qenala Tirkî de me behs kir ne tenê ez yani hevalê me din hemî YouTube'a da Twitterê de malperê din da behs dikin televizyonê me de dertên ajansê me de wana henin û ez dibînim ku gelek Kurd jî yani Kurdên ku bi siyasetê re jî alaqadarin hê baş rewşê naşopînin. Çima ji ber ku zêde taqîb nakin dibik em wana hûr û kûr taqîb bikin binêrin lê Tirka binêrin ew wana saniye saniye deqe deqe ne hemê wî jî hinek ji wan her tiştî taqîb dikin yani pêşî dibekî em li wê xwe li medya xwe li çapemeniya xwe taqîb bikin û rastiya bibînin. Niha ev wisa Birêz Cemîl Bayîk şevê din ji Stêrk TV re axivî bernameyek tijî bû û derbarê mijarê rojevê de gelek tiştên girîng hatin gotin û weke em got di malpera Stêrk TV de heye di YouTube'a Anefê de heye di malpera Anefê de heye û ew jî tune bin Twitterê de heye yani illakî hûn dikarin bivînin peyda bikin mijara sereke bêguman azadiya rêberê gelê Kurd Birêz Abdullah Öcalan çima ji ber ku ana îro dîsa parêzera daxuyenî da cezayê dîsîplînê dane. Yani dema ku dijî Tirkiye çalakiyek çêbe dema ku Tirkiye tenga bû pêşî êrîş dijî rêberê Kurda dikin. û kampanyayek hemleyek hatiye destpêkirin vê cerê jî êkê vê hemlê dane destpêkirin divê vê cerê gerek bigîjin armancî yani gerek Birêz Abdullah Öcalan rêberê gelê Kurd were azadkirin hetanê ku ne azadkirin Kurdistanê çareserî û aştî pêk naye hetanê ku Kurdistanê çareserî û aştî pêk neyê li rojhilata navîn ne tenê li Tirkiye li tevahiya rojhilata navîn aştî û çareserî pêk nayê ji bo wê yekê kesên ku aştî û çareseriyê dixwazin divê ji bo azadiya rêberê gelê Kurd Birêz Abdullah Öcalan bikevin nava hewldanê yani nabe ku em ka pêşî çareseriyê bikin piştre azadî na tersî bî hetanê ku azadî çê nebe çareserî çê nebe yani Birêz Abdullah Öcalan çima girtiye li bidirê ji ber ku ji tevgera azadiya Kurdistanê re rêbertî kiriye hatiye girtin. Eger ku dewleta Tirk li wê derê Birêz Abdullah Öcalan esîr bigire tecrîtê zêde bike pêşî li azadiyê bigire hetanê wek îradeyek wek nûnerê gelê Kurd nas neke ev çawa çareserî çêbe milyon sal jî derbas bin çareserî çê nebe ji bo vê yekê dibe ku azadiya Kurd û Kurdistanê çareseriya rojhilata navîn çareseriya demokratîk û aştîne dixwazin pêşî ji bo vê kampanyê tiştek bikin û Birêz Cemîl Bayîk dibêje hedefa kompleyê tenekirina rêbera bû PKK û Kurdê azad bû lê ev hat pûçxistin û ev hemle jî derbeyek li vê evê xist çend saniye em lê guzarî bikin Hedefa komplo tamamı rêbera bû PKK Kurdê azad tunekirin bû. Li ser vê armanca müdaxala hat pêşxistin. Derê ev ji beşek axaftinê ji ber ku li vê derê yani dixwazim hemî bidim ama hûn herin lê bi rêk û pê gudarî bikin baştir e ji ber ku YouTube piştre radike yani ez zanim li vir biweşînim jî radike mixabin sansorekî wisa jî heye û dîsa di vir de dibe Birêz Cemîl Bayîk dibêje erê dibe biborin li vir de ez derxim min lînka şaş da erê dibe li vir ewa yani berfirehiyê wê heye divê karê me yê sereke pêngav bi encamkirine yani pêngav bi encamkirin azadiya rêber Öcalan e. û tabii derbarê mijarê din de jî daxivî mesela mijarek ew e PDK. PDK mala Barzanê li her derê li dijî PKK şer pêş dixin. Yani ana mesela demek mirov vîya dibêje hinek kes dibêje ya ew jî Kurd in nizam çinin. Kurdin çima ji li gorî projeyê dewleta Tirk tev digerin. Kurd bin bir yani alîkarî nedin PKK ama bir dijî PKK Tirkiye re nebin hevkar ya jî dijî rojava nebin hevkar û Birêz Cemîl Bayîk dibêje PDK taybet ji mala Barzanî yani divir de rexnê xwe hinin nirxandinên girîng in û ji bo mesela Filîstîn û İsraîlê jî dîsa dibêje kî
perspektifa rêber û calan rêya çareseriyê dikare veke. Çima ji ber ku niha ev paradigma li rojhilata navîn şiyara vê paradigmayê çi ye? Kurdistana azad rojhilata navîn a demokratîk. Hetanê ku Kurdistan azad nebe, rojhilata navîn demokratîk nabe. Hetanê ku rojhilata navîn demokratîk nebe, Kurdistan azad nabe. Kurdistan çar welatê sereke yê rojhilata navîn ji aliyê çar van welata ve hatiye dagirkirin û pirsgirêka Kurd li Îranê, Iraqê, Sûriye û Tirkiye pirsgirêka sereke ye û van welata hetanê ku pirsgirêka Kurd çareser nekin demokratîk nabin. Yani her tişt bi hevdûra girêda ye. Eger ku rojhilata navîn demokratîze bû, wê pirsgirêka Sûriye jî, pirsgirêka Filîstînê jî, pirsgirêka deverê de jî dikare wê çareser bibe. Rojhilata navîn bibe herêmek daha xweştir ji ber vê yekê xeta sêyem. Ne xeta ev dewletên serdest statûko parêz, ne xeta wan çareserî tîne ji ber ku evana sedema pirsgirêk ne. Ne xeta ev komên cîhatçî, dîncî, nizam netewperest, xeta wan jî çareser yên ji ber ku ew jî dixwazin modelekî daha kevintir çê bikin. Xeta hêzên navnetewî jî kes nayê xelas nake. Hêzên navnetewî hegemonîk ew jî li pey berjewendiyê xwe hîn. û eger ev pirsgirêk nadibin çareserkirin, ew jî ji ber sedema siyaseta wana berjewendî parêz te. Ji ber vê yekê xeta sêyem ya ku Birêz Abdullah Öcalan ji bo Sûriye, bo Tirkiye, ji bo hemû Kurdistanê pêşniyar dike, xeta gelan ev xet dikare li Sûriye biborin li Filîstîn û İsraîlê jî derî ji çareseriyê re veke. Ev çi ye? Xelkê cihû yani Yahûdî û xelkê Filîstînê hevdû nas bikin, ji hevdû re hurmet bikin, îradeyê hevdû nas bikin, her du gel li wek hev azad di nava aştiyê de bijîn. Formülasyona ev ye cuda dibe. Dikarin welatê dewletên cuda ji xwe re çekin, dikarin yek dewlet, dikarin yani gelek formülê vê rêyê hene. Yani ama formülasyona geçtî konfederalizma demokratîk ya rojhilata navîn e. Ew jî dikarin îradeya xwe ji van hêzên weke Hamas, hêzên weke Selefîst, hêzên weke Siyonîst yani ji vana hêzên xwe yani îradeya xwe ji wan azad bikin û bi xwe biryara xwe bidin. Ev tiştekî bêguman zehmet e. Wext dixwaze, xebat dixwaze ama ji bilî jî çareserî tune ji ber ku hemû rêyên din hetanê niha hatine pejirandin û van rêya hemiyan her çî pirsgirêk kûr kirine mezin kirine ji ber vê yekê Birêz Cemîl Bayîk jî dibêje xeta çareseriyê ye ji bo Filîstîn û İsraîlê jî xeta rêber Öcalan e. Îşev zvana dibêjim evadan nêje wek min got ji bo detaya ji bo hemî temaşe bikin û dikarin wan me perek mijwara pêşniyar kir herin ser wan temaşe bikin êva baş.